Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Temaşevanê ezîz em îro di bernamaka din de dîsa bi hev re ne. Em ê îro ji Kulliyata Rîsaleyî Nûr peyva pêncemîn bi hev re bixwînin înşallah. Di peyva pêncemîn de Hezretî Ustad behsa limêjê û behsa terka gunehên mezin dike. Peyva pêncemîn, Bismillahirrahmanirrahîm, Înnallahe me'ellezîne teqew wellezîne hum muhsînûn. Ew merivê xwedî teqwa ne û qenciyê dikin, Xwedayê Teala bi wan re ye. Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de di vê ayetê de wisa dibêje, Ew merivê xwedî teqwa ne, yanî xwe ji gunehan dûr dikin û qenciyê dikin, tiştê baş dikin, îbadeta dikin, Xwedayê Teala bi wan re ye. Ev peyva pêncemîn jî înşallah di hukmê tefsîra vê ayetê de ye. Limêjkirin û terka gunehên kebaîr, terka gunehên mezin çi derece wezîfekî heqîqî ya însanî ye û çiqas qeder fitrî, munasîb, netîcekî xulqeta beşerî ye, eger dixwazî bibînî li vê çîroka piçûka temsîlî nezer ke, guh bidê. Temaşevanê ezîz, me di hinek bernameyê xwe yê din de jî gotibû, Hezretî Ustad vê rê ji Quranê hîn bûye û vê rê Rîsaleyê Nûr de nivîsandiye. Kîjan rê? Riya temsîla. Yanî Xwedayê Teala di Qurana Kerîm de hinek heqîqetê kûr û dûr bi ciwêta temsîla nêzîkî eqlê me dike. Hezretî Ustad jî wextê vê tefsîrê nivîsandiye hinek heqîqeta ji bo ku em çêtir, baştir, xweştir fehm bikin bi riya temsîla bi me dide fehmkirin. Em ê vêga li vê peyva pêncemîn de kîjan heqîqetê bixwînin? Ew heqîqeta ku li mêj çiqa muhîm e û çiqas gorî fitreta însan e, yanî Xwedayê Teala aslina însan li ser îbadetê xuliqandiye. Yanî fitretê însan, xuliqandina însan munasîb e ji bo îbadetê û ji bo ku xwe ji gunehan dûr bike. Ji bo ku em vê heqîqetê fam bikin, Pêşî înşallah çîrokeka temsîlî, pişt re weka van peyvê din ku me carna dîsa xwendibû, pişt re jî piştî çîrokê dîsa em ê dagerine heqîqetê ka di wê çîrokê de ew meriv, ew tişt çi bin û çi ne li vê dinyayê de çi temsîl dikin, em ê wan jî dîsa bi hev re li peyva pêncemîn de bixwînin. Di seferberiyê de du nefer, yek jê xwendevan, wezîfeperwer, ew ê din, ecemî, nefîsperwer, bi hev re di tabûrkî de dimînin. Seferberî çi ye temaşevanê ezîz? Seferberî wextê ku herb çê dibe di nava hinek dewleta de, di wê dewletê de seferberî tê îlankirin û temamê zilaman, merivan, Tê wan dixine binê sîlhan ji bo ku harine herbê. Di wextekî wisan de, di memleketekî de, di seferperiyê de du nefer, em ê vêga li du heb nefera birênin, du heb meriva birênin, yek ji wan êka nefîsperwer li dû nefsa xwe diçe, li dû hewa xwe diçe, ew ê din jî xwendewan e, wezîfeperwer e, li dû wezîfa xwe diçe, biaqil e. Bi hev re di tabûrkî de dimînin. Neferê wezîfeperwer li talîm û cîhadê zaf hayîdar e. Ji bo erzaq û tayîna xwe ne miraqawerekî xwedî fikr û efkar e. Lewra fehm kiriye ku xwedîkirina wî û temîna lazimatiyên wî dema nexweş bikeve tedawiya wî heta wexta hewce be luqma hundirê devê wî hemû wezîfê dewletê ne û esil wezîfa wî talîm û cîhad e. Lê belê carna ji bo erzaq û lazimatiyên xwe kar û xebatê dike, Sîtila dikelîne, qerwana dişo, geh dibe û geh tîne. Eger jê bê pirsîn ka tu çi kar û xebatê dikî, ê bêje ez engariya dewletê dikişînim. Nabê ez ji bo nefeqa xwe kar û xebatê dikim. Hema ew neferê xeşîmê zikperestê din li talîm û herbê miqate nabe. Dibê ew karê dewletê ye çi ji min re û tim û dayîm Hişê wî li ser nefeqa wî ye. Ji bo wê diçe û tê, tavûrê terk dike, dertê çarşiyê dide û distîne. Rojekê hevalê wî yê xwendevan jê re got, Pêşiya em birê bixwînin temaşevanê ezîz, ew her du nefer em dîsa bi hev re ka halê wan çi hal e. Neferê wezîfeperwer, ew eskerê wezîfeperwer, ew ê biaqil, zane ku çima çûye eskeriyê, zane ku çima di wê tabûrê de ye, çima ji bo talîm û cîhadê, yanî ji bo ku hare herbê û pêşiya hare herbê jî talîm bike, yanî wê herbê hîn bibe ka çawa herb dibe, sîleh çi ne, filan bêvan. Ew ê din. Ew ê din li wezîfa xwe miqate nabe. Çi dike? Yanî du. Tayînata xwe diçe, li dû xwarina xwe diçe. Ji bûna wê jî dertê çarşiyê, dev ji tabûrê berdide, dev ji talîmê berdide, dev ji herbê berdide, diçe çarşiyê tîcaretê dike, dikire, difiroşe wesayîr tiştê wisa dike, jêkirî ê birçî bimîne. Nizane ku ew ê ew padîşahê ku wî aniye wirê, ê xwarina wî nakê bidê, ê tayînata wî nakê bidê, meîşeta wî nakê îşê padîşah e, îşê eskeriyê ye, ne îşê wî ye, ew nizane. Ew ê nefîsperwer, ew ê bêaqil. Lê belê ew ê wezîfeperwer, ew zane ku wezîfa wî talîm û cîhad e, lê belê carna hinek îşa îş û kara jî dike. Qerwana dişo, firaqa dişo, sîtila dikelîne. Lê wextê jê were pirsîn bêje tu çi dikî? Nabêje ez ji bo tayînata xwe, ez ji bo ku meaşekî perakî bistînim van îşa dikim. Dibê ez angarya dewletê dikişînim. Angarya çi ye? Angarya ew e ku meriv îş û karekî dike lê belê meriv ti meaşî ti pereyî nestîne. Angarya ew e. Yanî ew ji bo dewletê sîtila dikelîne, qerewana ço, firaqa ço ne dibe û tîne lê belê dewlet ti meaşî ti pereyî nadê lê belê xwedîkirina wî, îhtiyaciyên wî, Nexweş bibe tedawiya wî, heta ku hewce be luqma xistina nava devê wî jî wezîfa dewletê ye, ew neferê wezîfeperwer vanêka zane li gorî wî heyata xwe li wê ordiyê de li wê tabûrê de dimeşîne. Ew ê din ne wisa ye, ev her du rastî hev tên, ew hevalê wî yê xwendevan jê re dibêje, Birader, esil wezîfa te herb û talîm e. Ti ji bo wî hawayî hatî vê derê. Îtîmada xwe bide ser padîşah. Ew te birçî nahêle. Ew wezîfa wî ye. Hem tu aciz û feqîr î. Li her derê nikarî xwe xwedî kî. Yanî tu aciz î, qeweta te nagihîje her tiştî, tu feqîr î, tu nikarî li her derê xwe xwedî kî. Îtîmada te bira padîşah hebe, ew te birçî nahêle. Jê re wisa dibêje ew hevalê wî xwendevan. Hem zemanê seferberî û cîhadê ye. Ê ji te re bêjin Ev asî ye ê ceza bidin te. Belê li pêşiya me du wezîfe xuya dibin. Ev hevalê xwendevan, ew merivê xwendevan ji hevalê xwe yê din re dîsa dibêje, Belê li pêşiya me du wezîfe xuya dibin. Yek jê wezîfa padîşah e, carna em angarya wî dikişînin ku me xwedî dike. Ji wan wezîfa yek wezîfa padîşah e ku me xwedî dike, yek jê jî wezîfa me ye. Padîşah ji me re bi asankirina xwe alîkariya me dike ku telîm û herb e. Ew wezîfa din jî telîm û herb e, ew jî wezîfa me ye, lê belê padîşah jî bi asankirinê alîkariya me dike. Wan Talîm û herb ji bo wan ka çi lazim be ew tîne ji me re. Me hîn dike, me hînî herbê dike vesaire van tişta jê re dibêje. Gelo ew neferê serserî eger guh nede wî xwendevanê mucahîd çiqas dikeve talûkê tê zanîn. Ew neferê serserî eger guh nede wî xwendevanê mucahîd çiqas dikeve talûkê tê zanîn. Nexwe ey nefsa min a keslan, temaşevanê ezîz, ev çîrok temsîl li vir de xilas bû, vêga ew tiştê ku li çîrokê de derbas dibin di wê temsîlê de ka di vê heyata me de çi temsîl dikin, înşellah em ê wê bixwînin. Ew meydana herba bi teqûj û bi toqiş, Ev heyata darê dinyaya bi xirecir e. Nexwe ew meydana herbê ev dinya ye. Ew ordiya li tabûra bela bûye, ew jî civata beşerî ye. Me got ordiyek heye, du nefer di tabûrekê de ne. Ew ordî jî însaniyet e, yanî civata beşerî ye. Ew tabûr jî. Qefla îslamiya vê esrê ye. Ew tabûr jî qefla îslamiya vê esrê ye. Ew her du nefer jî yek jê musulmanê mutteqiyê ferzê xwe yî dînî bi zanîn bi cî tîne û gunehê mezin terk dike û ji bo gunahan neke herb û cengê bi nefs û şeytan re li dar dixîne. Ew ê din ehlê fisq û xesaretê ye. Nexwe temaşevanê ezîz ew ji wan her du merivan ew ê biaqil, ew ê xwendevan, ew ê wezîfeperwer kî ye? Ew musulmanê ku ferzê xwe yê dînî bi cî tîne û ji bo ku nekeve gunehan yanî ji bo teqwa xwe, ji bo gunehan ji gunehên mezin dûr bibe daîma herb û cengê bi şeytan re dike ew e. Ew ê din ehlê fisq û xesaretê ye. Ji bona rizqê xwe dike ku Rezzaqê heqîqî îttîham bike û têkeve derdê meîşeta xwe. Farzan terk dike, gunehên têne pêşiya wî bi cî tîne. Ew talîm û telîmat jî. îbadet e. Di serî de limêj e. Ew herb jî herba bi nefs û hewayê re ye, digel xelasiya qelb û ruh ji guneh û exlaqên rezîl e, digel felaket û helaketa ebedî ye. Ew her du wezîfe jî te dî ewî ewî merivê wezîfedar, wezîfeperwer, ew ê biaqil, şevalê xwe re gotibû du wezîfe li pêşiya me ne. Yek jê wezîfa padîşah e ku me xweyî ke, Wezîfa din jî ya me talîm û herb e. Ew di heyata me de, di jiyana me de ew her du wezîfe çi ne? Yek jê heyatê dide û xwedî dike, yek jê heyatê dide xwedî dike, ev xweda îşê Xwedayê Teala ye ku heyatê dide me û me xwedî dike. Ew ê din di muqabil Xaliqê heyatê de û di muqabil xwedîkirina wî de bi hezkirin, lavekarîye, bi tewekul, îtîmada pêewledarîye. Belê di nav mucîzên sin'etê Samedanî de û di nav xarîqên hikmetê Rebbanî de wê heyata herî rewnaqdar kî daye kî çêkiriye dîsa ew e wê heyatê bi rizq xwedî dike û îdame dike. Ji xeynî wî kesek dinê nîne. Vê heyatê kî dabe me, vê heyatê kî dabe me dîsa ew e bi rizq vê heyatê xwedî dike û îdame dike. Eger tu delîl dixwazî. Eger ku em delîl bixwazin ji bûna ku Xwedayê Tealayê vê heyatê daye me û vê heyata me dîsa ew îdame dike berdewam dike, heywanê herî zeîf, herî ebdal xweştir tên xwedîkirin weka kurmikên fêkiyan digel masiyan. Wan mexlûqên herî aciz, herî nazik rizqên baştir ew dixwin weka zarokan digel têjkan. Belê eger dixwazî fehm bikî ku wasîta rizqê helal îqtîdar û îxtiyara beşer nîne, belkî icz û zi'fa wî ye, muwazene di nav masî û roviya de, di nav têjk û cinawira de kafî û wafî ye. Temaşevanê ezîz ev der pir muhîm e. Yanî Hatina rizqê helal, xwedîkirina me ne bi îqtîdar û îxtiyara me, ne bi qeweta me. Em ê vê çawa fehm bikin? Temaşevanê ezîz, mesela zarokek tê dinyayê, ji di nava diya xwe dertê, ji xwe di nava diya xwe de jî li wirê de saf delal, pir delal tê xwedîkirin. Heta ku mezin dibe ji nava diya xwe dertê, wextê ku ew zarok tê dinyayê, Ne kare nan bixwe, ne kare avê bixwe, ne kare goşt bixwe, ne kare savar, girar, birinc bixwe. Lê belê Xwedayê Teala ew zaroka ku ne zimanê, ne kare xeber de, ne kare tiştekî bixwe, bedena wî, bedena wî wan tişta qebûl nake. Xwedayê Teala. Şîrekî wisa nezîf, letîf, wisa xweş û baş jê re dişîne, çi îhtiyaciya wê zarokê hebe, Xwedayê Teala dixe nava wî şîrî û jê re dişîne, dixe singa dayîka. Yanî ev heqîqeteka pir ecêb e temaşevanê ezîz. Ew zarok çiqa mezin jî dibe, çiqa mezin dibe ku îhtiyaciyê bedena wî nake tê guhrandin, Xwedayê Teala jî li gorî wan îhtiyaciya ew tiştên di nava şîr de diguhrîne. Yanî îhtiyaciya wê zarokê bi çi hebe, Xwedayê Teala heta ku ew zarok mezin dibe wan tişta di nava wî şîrî de dixulqîne. Nexwe ji vê heqîqetê çi tê fehmkirin? Yanî xwedîkirina me Ev dewama heyata me yanî ne bi îqtîdara me, ne bi qeweta me. Çima? E ew zarokê ku ti îqtîdara wan ê ka, ti qeweta wan ê ka tine, em dirênin en delal, en baş ew têne xweyîkirin. Dîsa têşikê heywana eynî wisan in. Wextê heywan mezin dibin, mesela tûtik, tûtik ka çi aqlê wê nake tine, hişê wê nake tine, mejî tine, nikare yanî fehm nake ku îhtîyaciya wan çîçika bi çi heye, wan têşika bi çi heye, lê belê ew tûtik ji bo ku wanêka muhafaza bike, kûçikek jî were, ew tûtik dibe weka şêrekî diçe bi ser kûçik ve, natirse ji bo çi? Ji bo muhafaza wan çîçikê xwe, wan têşikê xwe. Nexwe ew tûtik vê îşî dike? Na, Wextê ku ew bûna, wextê ku ew bûna mezin bûbûna çîçikê wê nakê dîsa ê wan ê ka muhafaza kiribûna. Wextê ku piçûk in çîçik ji Xwedayê Teala ji bo ku wan muhafaza bike, ji bo ku werine xwedîkirin ku mezin bibin di ew tûtika tûtika dayîka wan ê ka ji wan re dike xizmetkar. Heta naxo dide têşikê xwe. Wextê ku mezin dibe, îca ku ew jî zanibe ê çawa xwe xwedî ke ha re were, hingê Xwedayê Teala wê şewqatê ji wê tûtikê distîne. Lê belê Hezretî Ustad li ciyekî din de dibêje, însan, însan. Heta bimire eciz û feqriya wî nakê dewam dike, ji lewma ew şewqeta dayika di dilê dayika de heta însan bimire şewqeta dayikan xilas nabe. Daîma zarokê wan ê ka mezin jî bibin ji wan kirî hêja biçûk in hê ew şewqet li dilê dayikê însana de hene. Lê heywana ne wisa nin. Heywan wextê ku mezin dibe carna heye ku mesela ew tûtik hare nukla li serê wan çîçikaxe û ew genim ewî qûtî ji devê wan ê ka çî derxe. Nexwe ey merivê ew merivê ji bo derdê meîşetê li mêjê terk dike, temaşevanê ezîz hinek însan hene meriv ji wan dipirse hûn çima li mêj nakin an nefsa me carna dibê îş û karê me heye ger em xwe xwedî kin ger em mala xwe xwedî kin ger em zarokê xwe xwedî kin em rizqê xwe temîn bikin ji bûna vê jî wextê me tune ku em li mêj bikin wextê me tune ku em îbadet bikin Ev saf têne gotin. Her kesî we jî sa kiriye. Ê ew merivê ji bo derdê maîşetê yanî ji bo tayînata xwe ji bo xwarina xwe ku li mêjê terk dike weka çi ye mîna çi ye? Mîna ew neferê ku telîm û sîperê terk dike dertê çarşiyê parse dike. Ev însanê wisa dibêjin weka kî ne temaşevanê ezîz, weka wî neferê ku me li çîrokê de gotiya, dev ji telîm û herbê berdide, wezîfa wî telîm û herb e, ew dev ji telîm û herbê berdide diçe çarşiyê parsekiyê dike. Diçe çarşiyê ji bo ku tayînata xwe bîne malê. Însan jî ji bo çi hatiye vê kaînatê? Ji bo îbadetê hatiye vê kaînatê. Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de di ayetekê de dibêje, Ve ma xelaqtul cinne wel înse îlla liya'budun. Min însan û cina ji bo ku ji min re îbadetê bikin min wan xuliqandiye. Yanî însan hatina însanî vê dinyayê ji bo îbadetê ye, ji bo naskirina Xwedê ye, ji bo baweriya Xwedê ye. Ê însan ji bo vê hatiye dinyayê, wezîfa wî nakê ew e ku xwediyê heyatê nas bike ka kî vê heyatê daye me, Kî vê heyatê dewam dike, îdame dike, yanî gere Xwedayê Teala nas bike û jê re îbadet bike. Wextê ku ji bo xwarina xwe, ji bo tayîna xwe dev ji îbadetê berde, weka wî neferê ku dev ji eskeriyê, dev ji telîm û cîhatê berdida, diçû çarşiyê parsekiyê dikir, eynî dibe weka wî neferî. Feqet bira xelet nê fehm kirin temaşevanê hêja, Hezretî Ustad li vir de çitekî pir muhîm dibêje, dibê feqet Piştî kirina limêjê, piştî ku merivekî limêja xwe kir, îbadetê xwe kir, ji bo nebe bar li ser hineka, ji bo ku li ser hinek însanê din nebe bar, bizzat bi serê xwe here teleba tayîna xwe ji metbexa rehmeta wî Rezzaqê Kerîm bike, ew jî xweş e û mêranî ye, ew jî îbadet e. Belê, fitret û cîhazeta cîhazatê manewiyê însan didin zanîn ku însan ji bo îbadetê xulq bûye, hatiye dinyayê. Lewra însan bi îtîbar emel û îqtîdara xwe îtîbar emel û îqtîdara xwe ya heyata dunyewî nagêje çivîka beytika herî zeîf. Lê bi îtîbar ilm û îqtîdara xwe, bi îtîbar îbadet û lavekariya heyata manewiya uxrewî, Weka sultan û fermandarê heywana ye. Nexwayî nefsê, eger tu heyata dunyewî ji xwe re bikî gaye û meqsed û tim û dayîm ji wê re bixebitî, yanî eger nefsa me vê heyata dunyewî ji xwe re bike gaye û meqsed û dayîma tim û dayîm jî ji bo vê heyatê bixebite, Tê bibî mîna neferekî çivîka beytika herî zeîf. Eger tu heyata uxrevî ji xwe re bikî gaye û meqsed û vê heyatê jê re bikî wesîle û mezrîet û li gora wê xebatê bikî, wê demê tê bibî weka fermandarekî mezin ji heywana re. Hem di vê darê dinê de tê bibî ebdek nazdarê muezzem, hem musafirek mukerremê muhterem. Nexwe li pêşiya me Li pêşiya te du rê hene. Hem li pêşiya me hem jî li pêşiya nefsê. Hezretî Ustad li vir de ji nefsa xwe re dibêje, em jî ji xwe re dibêjin. Nexwe li pêşiya me du rê hene, hîdayet û tewfîqê ji Erhamurrahîmîn bixwaze. Wesselam. Xwedayê Teala ew riya di dua, riya îbadetê, riya limêjê û riya terka gunehên mezin bike nesîbê me teva. Temaşevanê ezîz ev bernama me jî li virê qediya, heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.